Temaşevanên hêja ji xwe ev êrîşa han ne ji nişka ve pêk hat. Wekî her kes temaşe dike, wekî her kesî dît jî. Berî ev êrîşa han li dijî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çêbibe, şandeyek ji Tirkiyê, ji Wezîrê Derve Heqan Fîdan, Wezîrê Parastinê Yaşar Güler û Serokê Îstixbaratê Îbrahîm Kalin îro berê xwe dan Şamê. Piştî hevdîtina bi aliyên Şamê re a bi her sê aliyan hûn jî Serokê Hikûmeta Veguhêz Ehmed Şer'a civîneke çapemeniyê di navbera her du wezîrên derve de hat lidarxistin. Şêbanê Xwedê Giravî dibêje ku wan pêşniyazek bo Hêzên Sûriya Demokratîk pêşkêş kiriye û doh jî bersiva wê wergirtine lê li tenişta wê Heqan Fîdan careke din îdia dike. Dibêje ku koordînasyona di navbera Îsraîl û Qesedê de dihêle ku diyaloga di navbera Şam û Qesedê de asteng bibe. Esad Şêbanî dibêje ku Wezareta Parastinê pêşniyazek bo Qesedê pêşkêş kir û doh bersiv wergirtin. Erwekî careke din behsa rola Tirkiye kir û destnîşan kir ku wan bi Tirkiyê re nêrîna hevbeş a derheqê Bakur û Rojhilatê Sûriyê de gotûbêj kirine. Wekî carên berê jî Qesedê bi nepêkanîna peymana dehê Adarê tawanbar kir. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan jî bal kişand li ser girîngiya peymana dehê Adarê û Qesedê bi hevkariya li gel Îsraîlê tawanbar kir. Wî got ku koordîneya di navbera Îsraîl û Qesedê de diyaloga bi Şamê re asteng dike. Fîdan dibêje aramiya li Sûriyê di heman wextê de aramiya li Tirkiyê ye.